Di dosyeya xizmetguzariyê de jî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê sê an jî 20 erebeyên barhilgir pêşkêşî Şaredariya Gel a Hesekê kir. Şaredariya Gel a Hesekê derbarê wergirtina alavan de daxuyaniyek li çerxereya Panorama ya li taxa Xiwêran da. Di daxuyaniyê de hat gotin, ji ber ku alavên şaredariyê kevn bûbûn û bi domdarî xira dibûn, me hemahengî bi Rêveberiya Xweser re kir da ku alavên nû bikira. Her wiha di daxuyaniyê de bang li hemû şêniyên bajêr hat kirin ku bi şaredariyê re bibin alîkar, çopê navêjin erdê û pabendî dema diyarkirina rakirina çopê bin. Aliyat belediya belediyê kirîn şeş aliyatê ê şeş mekin çar qelabatin di do trêksin di do bobkatin aliyatê din jî hene evaya wek dibê încazek pê rabû belediya belediya Hesekê ji bo xidmeta miletê Hesekê. Exlebê van aliyata ji bo paxijiyê yî, ji ber pirsgirêkê paxijiyê hebûn, pirsgirêkê serfsehî hebûn, pirsgirêkê ce'dan hebûn ji bo ziftê û hecer mikeser. Evana wek dibê wê helek gelekî baş be û xetwak gelekî giring e û gelekî pêşketî ye ji bo xidmeta bajarê Hesekê bikin û miletê Hesekê.